Sebaretî vê rewşê Mezlûm Qurno ew çalakvan û birayê Berzanî Qurno ku yek ji şehîdên vê komkujiya Amûdê niha li Viyana ya paytexta Nemsa digel me. Birêz Mezlûm, êdî ev 11 sal derbas dibin bi ser vê bûyerê. YPG jî kî bêguman bi xwe mikur hatiye ku wê ev yek encam daye. Kewata der encam gelo heta niha? Erê. Silav û rêz ji we re û ji temaşevanê Kurdistan 24. Spas. Lê bûrî ez birayê şehîd Berzanî Qerno me. Rehma Xwedê li pakrewanê Kurdistanê bin û li pakrewanê komkujiya Amûdê bin. Ev 11 sal li ser vê komkujiya ku çekdarên PKK li bajarê Amûdê çêkir. 27 ma heftan Dema ku çekdarên PKK'ê derbasî bajarê Amûdê bû xwest dengê miletê Amûdê vemrînin. Ew bajarê Amûdê bajarê yekemîn bû ku di şoreşa Sûrî de û di nav bajarên Kurdî deng dabû ku serê xwe netewand û timî ban dikir azatî lê PKK bi destên rejîma Esed xwest bajarê Amûdê bişkîne. Û komkujiyê tê çêki. Ew qonaxek bû bajarê Amûdê dema ku ev komkujî çêkirin dengê dengê Kurdan dengê şoreşa a Kurdî li bajarê Kurdî sekinandin. Ev ev karê wan bû bi rastî dema ku ev komkujî kirin. Belê YPG bi xwe mikur hatiye ku wê ev ev yekê encam daye. Lê heta niha kesên ku ev bi awayekî rasteqxwe ev teqekirin encam dane, ev komkujî encam dane, heta niha nehatine darazandin, nehatine mehkemekirin, nehatine sizadan bo vê yekê we çi kiriye gelo? Ew PKK destpêkê çend salên ewel wan digot me me kes nekuştiye, ne me ew kuştine, kesin hatine, kesin ji derve bûn, me kesin çekdarin girêdayî bûn, bi ketaebna navin ketaebin li wan dikirin. Ji xelkê xwe dan xuyanîkirin heya ew kesin siyasetmedarê wan jî derdiketin digot me kesin ne kurd kuştin ne me kesin çete kuştin hev navê çeta li şehîdê Amûdê kirin lê piştî çend salan Nûrî Mehmûd ew berpirsê wan derket got me kesin me xelkin Amûdê kuştine me şaştî kir me facîa kir me me cerîmak di bajarê Amûdê dikir me ê me me xwest mercin me hebûn bi rastî mercin malbatên şehîda hebûn. Me ji wan got hûn mercê me bi cî bînin em karin li hev dû rûnin lê ew nikarin bi rastî ew li cem wan problemek heye li cem me me got kesên got got zarokê me kuştin kesên got xelk tade li Amûdê kirin li bajarê Amûdê kirin ew kesana bên dadgehkirin wek got çiro li dinyayê gişî însanê mucrim însanê got xelkê dikuje ciyê wî ne li şer'ê ciyê wî dadgehek kirine Lê wan got li cem me em nikarin ti kesî dadgeh bikin, li cem me em karin bes lêborînê, em karin pera bidin we, me got em nikarin xwîna zarokê xwe bi pera bifiroşin. Tiştê got serê me dikirin bi rastî di tarîxa di dîroka kurdî de bi serê kurdan wilo nebû yanî ê me ji bo wilo em nikarin. Belê belê dîroka kurdan de ev tevlî heviyê gelek hebûne, ev pirsgirêkê ji vê mestir jî hebûne lê her yek xema xwe dizane yanî yek ji dest yên kurdan ev hevrikiya navxwe bûye. Birêz Mezlûm êtir tu li Viyanayê li ser astê civaka nêvdewletî, li ser astê rêkxirawên nêvdewletê wê ku rewşê dişopînin, hîn gel wan rûniştine gelo we gotiye veb serê me hatiye bi neheqî xelkê me yê sivîl hatiye şehîdkirin? Lê em ekîd me me gelek ji munezematê duwelî re me şandine û wan bi xwe jî munezemat hiqûqî însan bi xwe jî berî çend sala ew Raportek de daxuyanîkirin û çawa derewên ku wan dikirin ew derewê kirin li komkujiya Amûdê de ew jî eşkere kirin. Human Rights ew ê çavê wan ev ev raport derxistin. Ême em çima em dibêjin tiştek ku bi serê me bû li serê Kurda bi rastî me nikarîbû pakrewanê xwe veşartana yanî wek ku pakrewan sê çar roja te nikarî me nikarî veşarta dayikê wan li ser wan nikarîbûn bigiriyana li cem me me havîn bû Û du roj sê roja ew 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 cenazana li erdê bûn bi rastî tiştekî ji bîr nabe. Bû welê kir bû yanî bû welê kir bes evan mucerred xwe nîşandaneke encam de bû. Yanî bû viyayê babo ew şehîd kirin bû nehêlan cenazê dan bêne veşartin. Ew xwestin wek min got ew xwestin dengê Kurdan li li Kurdistana Sûrî vemrînin ew tedê li Kurda bikin armanca wan ev bû armanca wan wextê hatin Bajarê Amûdê şeş 7000 çekdarê xwe derbasî bajarê Amûdê kirin te digoqenê hatine Kurdistanê rêzgar bikin lê mixabin hatin xelkê Amûdê kuştin. Ew pekrewanê ku ku şehîd ketine ez karim wan jî bidim xuyanîkirin kî bû yanî yek jê. Berzanî Qerno ew li çolê bû, li kar bû. Dema ku hat piştî piştî xwepêşandana ku çêbibû sê çar saeta nas kir şerê navî Berzanî Qernoyê yek navî Hemza bû kadrokî berpirsê eskerî bû wê çaxê fîşek serî lêxist. Aras Bengo ew jî piştî bi çend saeta li ser Mekteba Hizba Yekîtî ew jî kuştin û di jor avêtin. Şehîd Elî Rindê ew jî li jora camiyê çekdarên wan ji xwe re ew kirin qenas kirin yanî ew çûnanê xwe de anî ew kuştin. Şehîd Seed, Şehîd Nadir ev xwendevan bûn yanî sefê niha bûn diçûn dibistana xwe ew kuştin yanî kesin ku kuştin ne kesin çekdar bûn yanî kesin xelkê Amûdê giştik li ser Li çavê xwe dîtine bi hezara xelk li şarê bûn li ber çavê xelkê ev tişta çêbûn. Li bona wilo wan gelek komkujî kirin di heqê Kurda de. Lê ew komkujiyana bikî xelkê nedît xelkê newêrî bigota teswîr tune bû lê komkujiya Amûdê li ber çava bû û nayê veşartin û wêrok reş bi di dîroka wan de. Ême mercê me ew in yanî kesê ku ku zarokê me kuştin ew kesana dadgehkirin bibin. Ew kesana bên eşkerekirin, ew qiyada siyasî ê ku ku ew qiyada ku ku emir da ku xelkê bikujin, ew qiyada ew kesana jî werin dadgehkirin yanî li tiştekî normal e dema ku li çi dewletê bi dema ku krîzek çêbibe tiştek çêbibe ew kesin berpirs ew tên mehkemekirin ew tên dadgehkirin yanî ew li eno ew berpirs in. Li cem wan bi rastî ev tiştaya tune ye û nikarin bikin li eno ew li cem wan zehmet e ne ne Belê. Mezlûm Qerno çalakvan û birayê êkiş şehîdên komkujiya beriya 11 salan li Amûdê li Viyana digel me bi gelê spas.